Silav roj baş êvar baş îro em ê cih bidin daxuyaniyek ku ji Qandîlê hatiye di derbarê vê pêvajoya dawî de ku li ser devê Dewlet Bahçelî hatibû destpêkirin. Heta niha me cih da Besê Hozat hevseroka kecekê. Her wiha daxuyaniya dawî ya Cemîl Bayek hebû, ew jî hevserokê kecekê ye. Me di derbarê daxuyaniyên her duya de bernameyên cuda cuda çêkirin. Niha yek ji kesên ku herî zêde fikrê wî dihate merehkirin li Qandîlê Mustafa Karasu bû. Mustafa Karasu daxuyaniyek daye televizyona medya haberê me ji wê derê girt niha em bawekî kurmancî bû were parve dikin. Elbet daxuyaniya wî gelekî dirêj e lêbelê qismê ku pêvajoyê eleqedar dike, qismê ku em texmîn dikin we eleqedar dike. Tekîliya İmraliyê ya bi Qandîlê re gelo di navbera wan de telefon, tekîlî çêbû, çûyîn hatin çêbû, çê nebû. Mustafa Karasu pir vekirî bersiv dide. Ez ê bê şîrove serî heta dawî ji were bixwînim. Hêdî hêdî ecela me tune ye. Yek ji xalên girîng ku Mustafa Karasu behs dike ew jî mesela nasnameya Kurdeyetî ye. Di derbarê nasname Kurdeyetî de şerê wan ê ji bo parastina nasnameya Kurdî, pîlan û projeyên dewleta Tirkiye yên ji bo qirkirina Kurdan û tunekirina nasnameya Kurdî. Mustafa Karasu pir bawekî taybet balê dikişîne ser vê mijarê. Endamê Konseya Rêvebir a Kecekî Mustafa Karasu dibêje desthilatariya AKP-MHP hewl dide şerê qirkirinê yê li dijî Kurdan bibe serî. û bang li gelê Kurd û Kurdistanê kir, bang li derdorên demokratîk kir ku tekoşînê bidomînin. Mustafa Karasu di televizyona medya haberê de tekildarê hewldanên desthilatariya AKP-MHP yên deman dawî axivî. Karasu got, desthilatariya AKP-MHP di pêvajoya la rojhilata navîn de zehmetiyê dikişîne. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd zihniyeta xwe neguherandiye. Dewleta Tirkiye peyaman dide gelê Kurd ku dest ji kurdiyetiya xwe berde û doza Kurd berde. Piştî 4 salan hevdîtinekî birêber apora hate kirin, ji bo me ev bû agahiyekê girîng. Yekê cotmehê Dewlet Bahçelî merheba da parlamenterên Dem Partiye. Di demekê wiha de ev hevdîtin hate kirin. Hewayekê wisa çêkirin ku wekê nermbûnekê çêbûbe, wekê ku di pirsgirêka Kurd de nêzîkatiyekê cudatir çêbûbe. Ji dervê me gelek mirovan li ser vê yekê fikrên xwe beyan kirin, nîqaş kirin. Lê em vê yekê diyar bikin. Teqes tu eleqa vê hevdîtinê bi nîqaşên demên dawî re nîne. Eger di pirsgirêka Kurd de nêzîkatiyekê cuda çêbibe, te jî dewam nake. Piştî hevdîtinê demekê Kurd ji xwe tê zanîn cezayê dîsîplînê lê hate birîn. Rêbertî bi xwe dibêje, te jî dewam dike. Ev tê wê watê ku em ê tekoşînê bidomînin. Rêberê gelê Kurd dibin zextekê qirkirinê de ye. Polîtîkaya li dijî rêbertî polîtîkaya qirkirinê ye. Tunekirina rêberê gelekî tunekirina zanebûna wî gelî ye. Di heman demê de tunekirina hemû nirxên wî gelî ye. Ji bo her civakî, ji bo her gelê rêber pêkhateya nirxan e, kombûna nirxan e. Nûnerên herî girîng ên nirxan e. Tunekirina wî tê wateya tunekirina hemû nirxan, tê maneya êrişkirina hemû nirxan. Ji vî aliyê ve divê gelê me xwedî li rêbertiyê derkeve. Rastiya Kurd û Kurdistanê rewşa la rojhilata navîn tekoşîneke zehmet daye pêşiya me. Divê zehmetî wekî astengî neyê dîtin. Ev 5 salin em vê tekoşînê de meşînin. Em sîstema metînger, sîstema qirker baş nas dikin. Dema axaftina Dewlet Bahçelî û ya Erdogan bên nirxandin, pêwîst e ev tekoşîn bawekê tevahî bi giştî were nirxandin. Elbet di fehmkirina axaftinên bi vî rengî de ji her kesî zêdetir avantajên me hene. Çima? Ji ber ku em bê navber şer dikin. Em fikr û pêngavên wan ên rojane dikarin hesab bikin. Em dizanin hewayekê siyasî ya çawa heye. Di kîjan şert û mercî de tê dikoşin? Eniya metînger, eniya qirker, di çi rewşî de ye em baş dizanin. Rewşa rojhilata navîn, rewşa tekoşîna me û hemû şert û mercan em zanin binirxînin. Dewlet Bahçelî yan jî Tayyip Erdogan ka çima serî li rêyekê bi vî rengî didin jî em baş dizanin. Dewlet Bahçelî ê ku heta doh jî her cure zimanê qirkirinê bikardanî, mîna jehrê de axivî, hebûna Kurdan bi temamî tune dihesiband, ne tenê Dem Partiyê li dijî hemû Kurdan dijûn êriş dikir, îro radibe dibêje em aştiyê pêk bînin. Divê teqes sedemekê vê yekê hebe. Desthilatariya AKP-MHP hem li derve hem li hundir zehmetiyan dikişîne dibêje Mustafa Karasu. Ev rast e. Lê ev rastî wan nabe ber bi çareseriya doza Kurd ve.
Di pêvajoya zehmet de dixwazin şerê xwe ê li dijî Kurdan bencam bikin, bibin serî. Di mijara pirsgirêka Kurd de zihniyet nehatiye guhertin. Pêwîstî pê heye ku bibin xwedî wê zihniyetê ku karibin hebûna Kurdan, nasname, çanda wan qebûl bikin û bi dest bixînin. Tiştekî bî vê rengî tune ye. Gelo çima ev pêngav hat avêtin? Gotin zehmetiyên li herêmê, şerê İsraîlê, her wiha gotin İsraîl wê êrişê me bike. Bêguman li rojhilata navîn şerek heye di qewime. Ev şerekî mezin e ku hevsengiya rojhilata navîn dihejîne. Hêz û bandora jeopolîtîk ya Tirkiye gav bi gav kêm dibe. Em nikarin bibêjin bi temamî ji holê rabiye, lêbelê êdî ne di wê pozisyonê de ye ku wekê berê xwe bike desthilatar, şantajê li her kesî bike û xwe bike mijara bazirganiyê. Dewlet Bahçeli got, yan hûn ê qebûl bikin ya jî hûn ê kulman bixwin. Ev tê çi wa tê? Hûn ê dev ji doza azadî, demokrasî û kurdbûna xwe berdin. Dibêjin werin bibin siyasetmedar, bibin parlamenter, bibin serokê şaredariyan lêbelê xwe tevlî wan nekin. Dereqê vê pêvajoyê de xwazî tiştekî baş bibiya. Belê, herkes dixwaze ku tiştekî baş bibe. Di meseleya pirsgirêka Kurd de pêngav bêne avêtin, ango çareserî çêbibe. Ev tiştekî gelekî baş e. Kes ji me zêdetir vê naxwaze. Erê, roja ewil Dewlet Bahçelî destê xwe dirêj kir. Got hem li hundir hem jî li derve aştî. Baş dibe ku ev gotin hin tiştan bide fikrandin. Piştre Dewlet Bahçelî rêbertî vexwend meclîsê. Çi got? Were rêxistina xwe belav bike. Ev yek tê çi mane? Hêza fikrîn û îradeya siyasî ya gelekî ev pêncî salan ji bo vê yekê li ber xwe dide. Dê hezaran şehîd hene. Dibêje were xwe belav bike. Ev yek tê wateya teslîmbûnê. Dewlet Bahçelî rêbertî muxatab girt. Hat femkirin, her kesî fehm kir ku muxatabê vê pirsgirêkê rêbera po ye. Dibêjin birêya telefonê li gel qandîlê hevdîtinekî çêbûye. Ev yek ne rast e. Heta niha bi qandîlê re tekîliyekî çênebûye. Yani bi tu awayî tekîlî çênebûye. Tiştekî bi vî rengî tune ye. Em jî wekî hemû kesan li ser televîzyonan dişopînin. Ji çapemeniyê dişopînin. Bi rêbertî re hevdîtinekî wisa tune ye, pêvajoyekê tune ye. Dikarin timî bi rêbertî re hevdîtinan pêk bînin. Mît dikare here îmraliyê. Berê jî ji xwe diçûn, lêbelê em ji gotinên Ömer Öcalan dîsa jî ji gotinên Tuncer Bakirhan ên piştre em fehm dikin ku rêbertî gotiye pêvajoyekê çareseriyê tune ye. Ji ber vê yekê divê ji wê hevdîtinê wateyekê cuda neyê derxistin. Divê mirov rast û baldarî nêzê vê pêvajoyê bibe. Ev xefikek e. Ev pêvajo lîstik e. Ji xwe desthilatariya AKP MHP desthilatariya şerê taybet e. Lîstik di nava lîstikê de heye. Her roj vê yekê dikin. Ji xwe Tayyip Erdogan demagog e. Dewlet Bahçelî jî wisa ye. Ji xwe faşîzm tê wateya demagojî ye. Berovajîkirina rastiyan e. Ji xwe ji berê ve ye, gotinên MHP yên tekildarê vê mijarê tên zanîn. Ji xwe Erdogan jî hosteyekî baş yê demagojiyê ye. Dibêjin xwişk û birayên me yên Kurd. Xwişk û biratiya Kurd û Tirkan. Ji xwe gelê Kurd û gelê Tirk xwişk û biran e. Polîtîkaya dewletê van gelan aniye hemberî hev. Dibêjin ku bila ne xwişk û biratî bila wekhevî hebe. Demagojiya xwişk û biratiyê tê kirin. Tu tiştekî ji vir dernakeve. Elbet em çareseriyê dixwazin. Gel jî dixwaze. Em jî dixwazin. Tevgerên siyasî demokrat û dost jî dixwazin. Gelê Tirkiye jî dixwaze. Çimkî ji bo ku Tirkiye ji pirsgirêk ji krîzan rizgar bibe, bifilite, divê vê pirsgirêkê çareser bike. Lêbelê li hemberî me xwestekek û niyetek çareseriyê ya bi vî rengî tune ye. Berova jî vê yekê dixwazin polîtîkaya ku bi salan e tê meşandin bidomînin. Ji bilî têkoşîna li dijî vê polîtîkayê to rêyekî din tune ye. Ji ber ku teslîmbûn pêk naye, yani dev ji kurdiyetiya xwe bernadin, ji ber ku gelê Kurd dev ji azadî û mafê xwe yên demokratîk bernade. Dibêjin heta hûn dev ji kurdiyetiya xwe, dev ji nasname û azadiya xwe bernedin, em mafê rêvebiriyekê bi nasname, çand û azadiya we nadin we. Dibêjin hûn nikarin werin û li tu ciyan bi nasname, bi çand û bi zimanê xwe şaredariyan birêve bibin. Em destûrê nadin vê yekê dibêjin. Dibêjin hûn ê dev ji vê yekê berdin. Lewmaya qayûman tayîn dikin. Desteserkirina şaredariya xelfetiyê ji bo rêbertî peyamek e. Eger tekoşîn pêş nekeve, ew ê dewam bikin. Ew ê şaredariyên din jî bi dest bixin. Ew ê şaredariya Amedê jî ya Wanê jî desteser bikin. Ya Bazîdê jî. Ji ber vê yekê divê gelê Kurd li her derê li ber xwe bide.
ji ber vê yekê divê nerazîbûnekî wisa were nîşandan mîna ku hemî şaredariyên Bakurê Kurdistanê hatibin desteserkirin. Çimkî polîtîkaya qeyûm ne polîtîkayekê li hemberî bajarekî ye. Yan jî ne polîtîkayekê tekildarê şaredariya vî bajarî ye. Polîtîkayekê li dijî gelê Kurd e. Ji ber vê yekê divê hemû gelê Kurd li hemû bajaran li dijî van polîtîkayên qeyûman li ber xwe bide. Divê ne li bendê bin ku dor were bajarê wan. Ev nayê qebûlkirin. Polîtîkaya qeyûm li dijî dem partî jî nine. Li dijî hebûna Kurdan e. Tenê ji ber ku gelê Kurd daxwaza xwe ya nasname, daxwaza xwe ya azadî û demokrasiyê tîne ziman êrişlê têkirin. Eger ne dem partî biya hîn Kurdên din bana, wê êrişî wan jî bihata kirin. Eger di kurdiyetiya xwe nasnameya çand û zimanê xwe de îsrar kiribana, li ser vî bingehê rêvebiriyekê herêmî hatibe avekirin, wê qeyûm tayinê wê derê jî hatibe kirin. Li Ewropayê şertê xwarêvebiriyên herêmî heye, lê îmze nekirin. Çima? Ji ber ku Kurd wê heta astiyekî bikaribin herêmê xwe bi xwe birêve bibin. Ew jî vê yekê qebûl nakin. Niha divê astî de ji bo zimanê Kurdî perwerdehî heye li Tirkiye? Na. Kurdî tê hînkirin, derfetên fêrkirina Kurdî hene? Na. Niha her ku diçe zarokên Kurdan Kurdî ji bîr dikin. Li Rojavayê Firatê li Bakurê Kurdistanê ji bîr kirin. Li Dêrsimê jî ji bîr dikin. Niha li gelek ciyan nifşê nû ji bîr dike Kurdî. Çima? Zextek heye. Mal ser çandê jî zex tune ye. Elbet ew jî heye. Ev tunekirina nasname ye. Qirkirin e. Pirsgirêka Kurd ji xwe ev e. Hûn nahêlin ew bi xwe şaredariyek jî birêve bibin. Pirsgirêka Kurd ev e. Dibêjin eger tu Tirk bî, tu bibî xwediyê mafê hemwelatiya wek hev. Belê, eger Tirkbûnê qebûl dikî, dev ji zimanê xwe, dev ji çand, nasname, dev ji têkoşîna xwe berdî, wê demê dikarî bibî xwediyê mafê hemwelatîbûna wek hev. Lê belê eger tu ji bo van mafên xwe tê bikoşî, tu yê li dadgehên taybet bêdarizandin. Dadgeh weke amûrekê zextê li ser wan tê bikaranên. Di vî aliyê de pirsgirêka Kurd çi ye diyar dibe. Di van şertan de zimanê Kurdî çawa dikare bijî? Gelo ma polîtîkaya dewletê niha netunekirina polîtîkaya zimanê Kurdî ye. Dibêjin dikare li mala xwe li kolanê biaxife. Her cure zextê bike, zexta civakî pêk bîne, zexta îdarî, her tiştî bike, pêş re jî bila li mala xwe biaxife, bila li kolanê biaxife. Yani wekê ku Kurdan gêj dihesibînin. Dema mesele Tirkbûn be, ew qas dibistanan vedikî, zimanê wî ew qas pêş dixî, her cure piştgiriyê didî çanda wî, wî pêş dixî. Lê dema mesele dibe Kurd, tu nabêjî Kurd jî. Navê wî jî bikar nayînî. Çi dibêjî? Kurd perçeyekî Tirkan e. Tirk ne nasnameyekî etnîkî ye, nasnameyekî serdest e. Tu kê dixapînî? Ka Tirkên hûn hebûn, ka Tirkên Uygur hebûn, niha jî Rabiye dibêje nasnameya Tirk Kurdan jî digire nava xwe. Tiştê ku hatune ye. Nasnameya Tirk ew qas hişke ku dixwaze Kurdan qir bike. Nagire nava xwe. Nasnameya çewsandinê ye. Ez dîsa diyar bikim. Yani ji bo hemû Kurdan dibêjim. Bila vê polîtîkaya dewleta Tirk rast fem bikin. Bila kes xwe nexapîne. Dewleta Tirk dixwaze Kurdistanê bike qada netewbûna Tirk. Dixwaze bike Tirk. Yan wê weke çandî bike Tirk, yan jî demografiyê biguherîne. Wê derê ji erdnîgariya Kurdiyetî derbixe. Piraniya Rojavayê Firatê li Bakurê Kurdistanê Kurd bûn. Niha li Meraşê, Meletî, Sîwasê Kurd nemane. Yên mayî jî bi Kurdî naaxivin. Pirsgirêka Kurd ev e. Ev ne tenê pirsgirêk e, ev polîtîkayekê qerkirinê ye. Kurd ne wek hebin. Di tüm mijarî de ne wek hebin. Heta newekhevî quralekî destûra bingehînê jî, newekhevî qurala qanûniyê jî, newekhevî qurala polîtîkaya pratikiyê jî. Mustafa Karasu behsa çalakiya li Tûsaşê li Enqere jî dike, dibêje çalakiya li dijî Tûsaşê cewhera Kurdiyetiyê, hestên Kurdiyetiyê, lûtkeya hestên Kurdiyetiyê, sekna Kurdan a di têkoşîna li dijî qirkirina Kurdan de nîşan dide. Elbet gotin pêvajo û mêvajo ji xwe tiştekî wiha jî tune ye. Tu pêvajo filan tune ye. Em cardin dest nîşan bikin. Dibêjin di dema nîqaşekî wiha de ev çalakî hate kirin. Tu eleqa vê çalakî bi vê yekê re tune ye. Ev çalakî encama xebatekî demdirêj e. Wisa rojekî, du rojan, mehekî beriya bi mehan wan armancekê wiha diyar kirbûn danîbûn pêşiya xwe. Li aliyê din şer didome. Eger pêvajoyekê çê ba,
eger mîna di salên 2009-2010 de şer neba, ev cuda bû. Tu her cure êrişa tunekirinê pêktînê. Ev çalakî bersivaweyekî ye. Bersivekê li dijî êrişa qirkirinê ye. Yani teqis tu eleqa wê bi axaftinên Dewlet Bahçelî yên yekê cotmeyê yan jî tu eleqa wê bi nîqaşên pişt re tune ye. Çalakî li dijî polîtîkaya qirkirina Kurdan, li dijî polîtîkaya dewleta Tirk hatiye amadekirin. Balafirên Aksungur, dronên Sîha li vir tên çêkirin. Wana çi dikin? Li her derê li sivîlan dixin. Li Rojavayê Kurdistanê li sivîlan dixin, li Başûr li sivîlan dixin, li rojnamevanan dixin, li rewşenbîran dixin, li siyasetmedaran dixin. Ev der navendeke şer e. Niha di navbera dewleta Tirk û tevgera azadiyê de şerek heye. Ji ber vê yekê, ev hedefeke rewa ye. Fabrîqeyên şer, fabrîqeyên çekan, ciyên çêkirina çekan hedefin, hedefên rewan e. Xebatkarên li vir jî hemû leşkerin, ew çekan hildiberînin. Hin beşên axaftinê Mustafa Karastû ku min ji bo we berhev kiribûn evin, bi hêviya rojên xweş azad, dem baş, çi dikim bikim bila bidêw be.